Dostên te tesîrê li te dikin dina elaqeta te nabeyna te û Xwedayê te de. Ew dostê te karê wên têkiliya nabeyna te û Xwedayê te de têkilîkî baş bike demê ku dostên te însan ne baş bin û dikarê berê te bidê beheştê û berê te bidê razîbûna Xwedê Teala demê ku mirov ne baş bin û dikarê ku berê te bidê cehnemê û hevaltiya kesên xirab bin. Ji ber vê yekê di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala nimûnekê ji me re dê diyarkirin, çawa ew kesên ku têkiliya kesên xirab dikin ku wadigihênê xezeba Xwedê Teala roja qiyametê poşman dibin ku têkiliya wan kesa kirina. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Weyewme ya'uddu'z-zalimu 'ala yedih. Ê zalim, zalimê bi me'na zalimê ku li nefsa xwe zalim bû. Ew însanê ku te'de li rihê xwe kir, ew însanê ku te'de li nefsa xwe kir ku têkiliya nabeyna xwe û Xwedayê xwe de xira kir netîca ku têkiliyê wî na bi însana xirab bûn. Yewme ya'uddu z-zalimu 'ala yedeyhi yequlu ya leytenî ittexeztu ma'er-resûli sebîla ya weyleta leytenî lem ettexiz fulanen xelîla leqed adallenî 'aniz-zikri ba'de iz ca'enî. Roja qiyametê ew zalimê ku te'de li nefsa xwe kir ku hevaltiya kesên xirab kir, dibê destê xwe gest dikê. Dibê mala min xirab bû ku ez nebûme hevalên kesên baş û ez bûme hevalê wan kesên xirab ku îro berê min dane riya xirabiyê û ez dûrî razîbûna Xwedê Teala ketim. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam di hedîsa xwe yê mubarek de ji Îmamê Ehmed rîwayet dike ku Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje, El mer'u ala dînî xelîlîhî felyenzur ehedekum men yuxalil. Dibe mirov li ser dîn û bahweriya hevalê xwe ye, ber her yek ji we meyze bike hevalên wîna kî ne. Dostên wîna kî ne? Ji ber wê yekê ereba jî digot ji min re bêje hevalê te kî ne, ez ê ji te re bêjim tu kî. Ji ber ku dostên te, hevalên te ew in ê ku bandorekê li jiyana te dikin ku têkiliya nabeyna te û Xwedayê te yan wê bi rengekî başiyê bikin yan wê bi rengekî xirab bikin. Elaqeta te bi dosta re çi bi aliyê başiyê be, dostên baş bin, çi bi aliyê dostên xirab bin, tesîrê li jiyana te dike ku dihêlê sibe rojeke xweş bê yan sibe rojeke xirab bê. Wextê ku têkiliya kesên serketî bikê tê bêguman bi ser bikevê. Lê wextê ku têkiliya kesên ku şikestî ne ji qerema ketine ti hêviya wa di jiyanê de nîne, tê çima di jiyanê de hêviyê bikê? Wextê gon dostên te, hevalên te mirov neşikestî ne, tê çima mirovekî bi serketî bê. Încex ti mirovekî bi serketî bê li wextê go dostên te, hevalê te mirov ne bi serketî bin. Ji ber go tê te tu xwe dibînê di riya wan dost û hevala de. Wextê go dost û hevalê te mirov ne ji jiyanê hez dikin. Mirov ne go dibînin go dikarin guhertinekê bixine jiyanê de. Mirov ne go meyze dikin her tim meşgûl in go di jiyana xwe yê soba xweş bikin, bêguman wê tesîrê li wêna te bike. Lê wextê ku dost û hevalê te însan ne tefkîra wan e, mêjiyê wan e bi rengê xirab be, însan ne bêhêvî ne di vê dunyaha de hatine penaber bûne li van welatên Ewropa xwe dibînin ku li hêviya mirin ji wan kêm e, tê çima jiyanê bike? Ji ber vê yekê meyze bikin çend jin hene Berê wesfê mêrê xwe dida digot mêrê min mirovekî baş e, ji mala xwe re baş e, ji min re baş e, ji dostê ji zarokê xwe re baş e. Piştî emrê wîna bû 40 50 sal ew zilam hate guhertin. Netîca got dostek kete jiyana wî wî xortî de. Çend keç hene dixwazin berê xwe bidine li mêja rojî ye dûrî wê dikevin ji ber ku dostên derdora wan e jê re dûr dikin. Ji ber vê yekê Îmamê Elî gotineke wî gelekî xweş heye. Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî be Elî ibnu Ebî Talib dibêje, Sahibû eshabel himemil aliyete tencehû. Hevaltiya wan kesên ku himmeta wa heye, ew kesên ku hêviya wa heye di dinyayê de, ew kesên ku planê xweş di jiyana wa de hene, ew kesên ku bi serketî ne di jiyana xwe de wê alîkariya te bikin. Wê ew jî te bi xwe re rabikin. Ji ber ku besa wextê ku tu dostaniya wan bikî mumkin nîne tu ji însanekî faşil bî. Tesîrekê wê li te bikin. Lê wextê ku tu dostaniya kesên bêhêvî bikî hêvî bi te re namênê. Dostin û hevalê te bêguman wê tesîrê li te bikin di elaqeta te bi malbata te re jî. Gelek caran mixabin me dîtiye netîce hevalên pîs, hevalên xirab, me meyze kiriye ku ew kurê hane yan ew keça hane ewqa xizmet û xweşî û hezkirin ewa ku dê û bav dabûnê de rojekê de heme hate jibîrkirin. Dostekî carekê ji min re ev gotin jî got ku rojekê jî em fêr nebûbûn ku em çawa hurmeteke wilo baş dê û bavê xwe re bigirin. Ez carekê çûme cem mala hevalekî xwe, dostekî xwe, wextê ku bavê wî ne derbas bû odê ji ber bavê xwe re bû. Wextê ku em li vê meyze kir ez çûme malê jî min ew tetbîq kir. Û li ekisê wê jî wê rast bê. Wextê ku heval ne te, dostê te, însan ne ku tu hurmeta wa ji dê û bavê wa re nebê. Wextê ku ew dost û hevalê te li dê û bavê xwe meyze bikin ku ez hevebê şeqa awaye di vê dinya ha de, wê bandoreke li te jî bikin. Wê dostê te wê karibin te tesîreke li te bikin ku têkiliya te û bavê te re bi diya te re bi malbata te re wê têkilîkî xirab bê. Dost û hevalê te. Çi dost ne baş bin, çi dost ne xirab bin, wê tesîrekê û bandorekê li te bike li ser astê pirsa te yî kurdî. Wextê ku dost û hevalê te mirov ne welatparêz bin, wê bi te bi xwe re bihêlin ku tu li pirsa xwe li doza xwe pirsyar bikî. Lê wextê ku dost û hevalê te Kurdistan bi pênc filsa firot bin, tê çima Kurdistanê kirê? Ji ber ku dost û hevalê te wê tesîrekê li te bikin. Eger îro gotinekî gotinekî misriya heye dibê ez-zen alel wudan amarru min es-sihr dibê wudwuda û pispisa di guha de dibê ji sihrê xerabtir e. Wextê ku dost û hevalê te Kurdistan ji wan re ne giring e û Kurdistan bi pênc filsa jî firotine û derdê wana jî hemî jî ne Kurdistan e. Tê çima li Kurdistanê pirsyar bikî? Lê wextê ku dost û hevalê te însan ne welatparêz bin, derdê wa kula wa ev xaka pîroz e, derd û hem û di kula wan e ku karibin xizmetekî ji miletê xwe re bikin, bê goman wê te bikişênin nav wê xizmetê de, bê goman wê tesîrê li te bikin, wê te xine wê riya ku tu jî li doza xwe pirsyar bikî. Ji ber vê yekê min ji we re got dost û hevalê we çi dostên xirab bin, çi dostên baş bin. Wê tesîrê li we bike, wê bandorekê li jiyana we bike li ser astê van her çar esasên giring di jiyana me de, têkiliya me bi Xwedayê me re, têkiliya me bi malbatê me re, têkiliya me bi jiyana me re ya sibe, têkiliya me bi doza me re. Ji ber vê yekê wextê ku sibe roja te nexweş bê, gazina neke, li xwe meyzeke bê hevalê te nkîne.